Konferansa Olên Kurdistanê li bajarê Eskilstuna Swêdê du beş in. Di beşê yekê de Profesor Celîlê Celîl di destpêkê de behsa zehmetiyên li pêş lêkolînê di derbarê olên Kurdistanê de axift û xweşhaliya xwe nîşan da ku niha gelek kes hene li ser vê meseleyê dixebitin. Celîlê Celîl her wiha got, Olên Kurdistanê eger mirov li ser lêkolînê dike, digihê encamekê ku bingeha wan eynî bingeh e. Piştî wî lêkolîner Munzir Çem li ser elewtî axift. Di hundir 20 deqan de şîrove kir dîroka elewtiyê ku di erşîfa dewleta Osmanî de ti carî navê elewiyan derbas nabe. Lê navê Qizilbaşan derbas dibe yanî ewên sersor. Munzir Çem dibêje ew sersorana elewî ne. Dewleta Tirk Di gelek salan de hewl daye ku bidê nîşan ku elewî misilman in ew misilmanê tirk in. Lê Munzir Çem vê dawa wan red dike. Elewiyên kurd Xwedê Teala, Pêxember Muhammed aleyhisselam û Elî bin Ebî Talib dibînê sê şikl in ji şiklê Xwedê Teala. Ne sê kesayetî cuda ne. Piştî wî Lêkolîner Fehmî Kakeyî di derbarê ola Yarsan de axift. Ola Yarsan yan jî Ehlilheq yan jî Kakeyî. Jimareya wan nêzikî sê milyon nîvan e. Ji Loristanê derketiye û li Kurdistanê bela bûye. Paytexta wan li Rojhilatê Kurdistanê Kermanşah e û li Başûrê Kurdistanê jî Kerkûk e. Kîtaba wan e bingehî jê re dibêjin Serencam. Di beşê diduan de behsa ola Yêzîdî û ola Zerdeştî dibe. Fermon. Berê hemû tiştekî ez dixwazim tiştek bêjim aya Kurd hene Zerdeştî bî? Kurd heye Zerdeştî bî? Aya Kurd heye heqî wî bî Zerdeştî bî? Welam pirsiv dibêjin belê, erê. Aya tiştek heye îspat bikatin, biselmênê ke Kurd heye Zerdeştî bî, em dibêjin belê. Îspatê me ke em Zerdeştî ne ew e. Ji bo yekem car li mêjûy Kurd de dînî Zerdeştî be dînekî resmî li Ewropa nas e. Dînî Zerdeştî Kurd. Ewey nûsîwma min hewl didim xêra bixwênmewe, هیوادارم کاتەکە پێ ڕابگا، زۆر خۆشحاڵتر دەبووم کە بۆیان توانیبایە کاتێکی زیاترمان بدەنێ. پرزنتاشوونەکە لە چەند بەشێک پێک دێ، بەشێکی سەرەتایی پرزنتاشوونی خودی زەردەشتە، بەشی دووەم پرزنتاشوونی پێشکەشکردنی ئوسوولەکانی دینە، پایەکانی ویە، بەشی سێیەم پرێسنتاشوون و پێشکەشکردنی پایەکانی یانی دەرەجەتەکانی عیرفانی زەردەشتییە. پاشان ئەز ئەگەر کات هەبوو ئەز کەمەکی مێژووی مۆغان پێشکەش کەم کە گەلەک گرنگە، بەشەکی گەلەک گرنگی مێژووی مەیە و پاش ویش ئەگەر کات هەبوو ئەم هەندەک باسی نوێژ و ڕۆژوو و چشتی وا بکەین. زەردەشت سپیتەمان. پێغەمبەری کوردان کوڕی پوروشەسپە، بەر لە هەزارەی یەکەمی پێش زایین لە کوردستاندا لەدایک بووە. زەردەشت بۆ ئێمە نە ئێرانییە و نە فارسە. زەردەشت هەرگیز ئێرانی نەبووە. وشەی ئێرانی کە بەداخەوە ئێمە فێری بووین بەکاری دێنین، وشەیەکی سیاسییە کە لە ژێر تەرمێکی سیاسییەوە هاتووە. دایکی زەردەشت ناوی دۆغدۆ بووە. دوو برای لەخۆ گەورەتر و دووی لەخۆ بچووکتر هەبووە. ژنەکەی ناوی هۆڤەی بووە. سێ کوڕی هەبووە بە ناوی ئایەستاڤەستەر، ئاورڤەتات، هۆرۆچیترا. سێ کچیشی هەبووە بە ناوی تریتی و فرینی و پۆرچیستا. مامێکی هەبووە بە ناوی ئاراستی، کوڕەکەشی ناوی مەدیۆما بووە کە کوڕی مامی زەردەشتە و یەکەم کەسە باوەڕی پێکردووە. ئەمن بۆ باسی ئەوە دەکەم، باسی ئەوە لەوەدایە کە زەردەشت مرۆڤێک بووە کە وجودی هەبووە. کەواتە ئێمە باسی کەسێک ناکەین کە تەنها. ناوێکی مێژوویی بێ، بەڵکو کەسێکە کە دەزانین کێیە، باوکی ناوی چییە، دایکی ناوی چییە، براکانی ناوی چییە و لە ئاڤێستادا 14 پرشتی زەردەشتمان هەیە. زەردەشت لە تەمەنی لاوییەوە دژ بە دێوپەرستی وەستاوە. دێو لە وشەی کوردیدا، لە زمانی کوردیدا، لە دینی کوردی کۆندا یەعنی خودا. دێو پەرستی بە عەرەبی دەبێتە ارباب الانواع یەعنی فرە خودایی. بەرامبەر بە پەرستنی فرە خودایی وەستاوەتەوە و ماوەیەک ڕووی لە دەشت و کێو کردووە و تەنهایی ژیاوە و لە تەمەنی 40 ساڵیدا بە پەیامی پێغەمبەری شاد بووە. زەردەشت گەر یەکەمین کەس نەبێ، بێگومان یەکێکە لە یەکەمین کەسانی کە بیری تاکە خودایی بە مرۆڤایەتی بەخشی. ئەوەی کە لەو بارەوە کۆنکورانسمان لەگەڵ دەکەن جوولەکەکانن. دەنا پێش و جوولەکەکان هەندێکیان دەڵێن زەردەشت ئیبراهیمە یا زەردەشت موسایە، ئەلبەتە ئەوە لە باری مێژوویەوە هیچ دروستیەکی نییە، بەڵام هەوڵدانە بۆ نزیککردنەوەی تەمەن و ژیان و کاتی سەرهەڵدانی دینەکەیان لە تەمەن و ژیان و کاتی سەرهەڵدانی زەردەشت. گومانیش لەوەدا نییە کە زەردەشت یەکەم پێغەمبەرە لە جیهانی مرۆڤایەتیدا کە باسی بەهەشت و دۆزەخی کرد، بەڵام ئەو بەهەشت و دۆزەخەی کە کاکە فەهمی ئیشارەتی بۆ کرد، بەهەشت و دۆزەخی ئێمە جیاوازە لەگەڵ دینە سامیەکاندا، دوایی دێمە سەری هەندێ زیاتر باسی دەکەم. خوداوەندی بەخشەندەی هۆش و هەست لە پەیامی ئاشو زەردەشتدا ناوی ئاهورامەزدایە. ئاهورامەزدا واتە سەروەری زانا. خودای ئێمە زانایە. ئاهورا بە واتەی بەرز، بڵند، شکۆدار، خوداوەندیش و ئەم ناوە لە دۆکیومێنتە ئاشوورییەکاندا بە ناوی ئاور و ئاتودر نووسراوە. مەزداش بە واتەی زانا، حەکیم. کە لە سەرچاوە ئاشوورییەکاندا بە شێوەی مەشدا نووسراوە. ئاهورا مەزدا وەک وتم بە عەرەبی گەر بیکەین بە زمانی عەرەبان دەبێتە العلی العلیم، خودایەکی بەرزە، زانایە، سەرچاوەی هۆش و زانیارییە. لە دیدی ئاشو زەردەشتەوە ئەم سەروەرە زانایە و دۆستە هۆشمەندە کە سەرەتای گشت سەرەتایەکە و بە ئارەزوو و ئارەستوی ئاراستەی ئەوە گەردانی گەردوون، ئافریدکەری گشت جیهانی ماتیکی واتە مادی و مەینەوی واتە مەعنەوی ئەو خودایەیە. مرۆڤ ئەو خودایەی ئێمە مرۆڤ بە بردە و کۆیلەی خۆی نازانێ، بەڵکو بە پێچەوانەوە بە بەخشینی ئەندیشە و ویژدان واتە مەنەه و دین، دین لە زمانی ئێمەدا ویژدانە، پایە و پلەیەکی گەلێ باڵای بە مرۆڤ بەخشیوە. لە دیدی ئاش و زەردەشتەوە خوداوەند کینەدار و تۆڵەخواز نییە، تووڕە و سزادەر نییە، بەڵکو سەراپای خۆشەویستی و چاکەیە. نامەی ئاش و زەردەشت. زەردەشتی پێغەمبەر بۆ گەیاندنی نامەکەی نە پێویستی بە موعجیزە بووە و نە خاوەن موعجیزەیە، بەڵکو بە زمانی هزر و لۆجیک مرۆڤی دواندووە. ئاش و زەردەشتی پیرۆز پەیامی خوداوەند و عیشقی ئیلاهی کردووە بە هۆنراوە و گۆرانی. گاتاکان واتە کۆی هۆنراوەکانی زەردەشت. یەکەمین هۆنراوەی سروودی جیهانن. واتە یەکەمین جۆری هۆنراوەن لە جیهاندا کە بتوانێ بکرێ بە گۆرانی. بۆیە لە دینی ئێمەدا لە هەموو مەراسیمەکاندا شێوەی بەڕێوەبردنی مەراسیمەکان تێکەڵاوە بە مۆسیقا و بە گۆرانی. سەراپای سروودەکان بە ڕەوشتی چاک و ئازادیدا هەڵدەڵێن. گاتاکان ئەندیشەڕاهێنەر و هۆشبەخش و ویژدانپەروەرن، بۆیە بۆ هەموو کەسێک لە گشت کات و جێیەکدا بە زمانێکی ساکار و لۆجیکانە، دوور لە خەرافات و ترسان، چاترین نموونەی ڕەفتار و بەرزی ڕەوشت ڕادەگەیەنن. لە دیدی گاتاکانەوە ژیانی مادی واتە ماتیکی مرۆڤ دەبێ بە قانوونەکانی سروشت کە ئێمە ناوی ئاشای لێ دەنێین کە. گەورەترین قانوونی کەیهانی و کەونییە، سازگار بن و هەموار بن و لە دیدی مەینەوییەوە دەبێ بە یارمەتیی ڤەهومەنە یەعنی بەهمەن یەعنی عەقڵی چاک دەروازەی دڵ بۆ ڕازی هەستی بکاتەوە تا بە دیداری ڕووناکی بگات. واتە تا عەقڵ نەبێ ڕووناکی نابینین. بەڵام تەنها مرۆڤی زانا لە گوتاری گاتاکان دەگات، چونکە مرۆڤی نەزان و جاهیل لەسەر پایەی هەستی ڕەق و نامەنتقی خۆی دەجوڵێتەوە و توانای پەیبردن و دەرککردنی پەیامی ئاهورایی نییە. کاتێک کە زانا لە ئەندیشەی ڕاستی گەیشت، دەبێ زانیاری و دیدی خۆی بە کەسانی تر و تاکی تر بگەیەنێ تا گومان و خەرافات لە کۆمەڵگای مرۆڤدا لەناو بچێت و پێشکەوتن و ئاشتی و سەرتاسەری بەدی بێت. پایەکانی دینی زەردەشتی. ئەمن دەمەوێ ئەوەش ڕوون کەم ئەو قسانەی ئێستا ئەمن دەیکەم ئەوە شتێک نییە ئەمن نووسی بێتم بۆ باسکردنی زەردەشت ئەوە ئەوەیە کە هەیە لە دینەکەماندا ئەمن وێنەکەی وێنەیەکتان وێنەیەکی بۆ ئێوە دێنم. بۆ ئێمە پایەکان یەکەم باوەڕە بە ئاهورامەزدا واتە باڵای ئەو زانا ئەو بەرزە زانایە کە خودای یەکتا و بێ هاوتایە. دووەم باوەڕە بە پێغەمبەرایەتی زەردەشت. سێیەم باوەڕە بە نەمری ڕەوان کە ڕۆح نامرێ و پاش مردنمان دەچێتەوە جیهانی خودا. باوەڕە بە قانوونی ئاشا. قانوونی ئاشا واتە قانوونێکی کەونی کە وردە وردە دوای ئەوانە شی دەکەمەوە. باوەڕە بە یەکسانیی مرۆڤ. باوەڕە بە ئەمشاسبان یانی بە ڕۆحە پیرۆزەکان کە ئەوانەش ڕوون دەکەینەوە. باوەڕە بە حەفت پایەی عیرفانی زەردەشتی. باوەڕ بە دادگوزاری و بەخشین و یارمەتیدانی نیازمەندان. باوەڕ بە پیرۆزی چوار ئەخشید، ئەخشید یانی فلزات، یانی چوار مەتریال کە ئاو و با و خاک و ئاگرە. باوەڕە بە پاک ڕاگرتنی ژینگە و سروشت، باوەڕە بە نوێسازی و نۆژەنکردنەوە و بەرەوپێشچوون و تەتەور. قانوونی ئاشا ی ئاماژەم بۆ کرد، ئایا چییە ئەم قانوونە کەونییەی کە ئێمە باسی دەکەین؟ زەردەشتی پێغەمبەر پێمان ڕادەگەیەنێ دەڵێ لە خودی گەر بگەڕێینەوە بۆ خودی گاتاکان کە سروودەکانی زەردەشتە، لە خودی گاتاکاندا ئەم وشەیە بە شێوەی ئارتە نووسراوە و لە بەڵگە ئاشوورییەکاندا وەک ئارت و ئیرتە هاتووە بە واتەی نیزامی کەونی، نیزامی کەیهانی، قانوونی کەون، قانوونی پاکی و ئیمان. لە دیدی ئاش و زەردەشتەوە ڕەوشی جیهان، باری جیهانی ماتریالی، پەیوەستی قانوونی ئاشایە. یانی ئەم جیهانەی کە تیایا دەژین لە ناو کەونێکدا هەیە و ئەو کەونە قانوونێکی تایبەتی خۆی هەیە کە بە پێی ئەو یاسا و قانوونە ئەو کەونە هەمووی هەڵدەسووڕێت و دەگەڕێت بێ ئەوەی فەوزای تێدا بێ و بێ ئەوەی کاوسی تێدا بێ. لە دیدی ئەوەوە خوداوەندی گیان و هۆش، کەیهان و جیهانی، واتە کەون و جیهانی، بە پێی هەنجانێک، واتە قاعیدەیەک، ئافرید کردووە، کە حوکمی ڕەوشت و ڕەوتی گشت ماتریالێک دەکات. پێغەمبەری مەزن ناوی لەم هەنجان و قاعیدەیە ناوە ئارتا یا ئاشا، ئێمە بەو قانوونەی کە خودا خەڵقی کردووە و کە هەموو کەون و کائینات دەجووڵێنێت و دەیهێنێت و دەیبات و تەنزیمی کردووە و ڕێکی خستووە، ئەمە ئەو قانوونە بە ناوی قانوونی ئارتا دەناسین و دەتوا وشەکەش پاشان گۆڕاوە بۆ ئاشا. پێبەرجێی و مەحکەمی قانوونی ئاشا لە جیهانی ماددیدا بێگومان بۆ ئێمەی زەردەشتی ڕەنگدانەوەی ویست و خواستی خوداوەندە. قانوونی ئاشا ڕێکخەری گشت جۆرە پەیوەندییەکانی گەردوونە لە ئەتۆمەوە بیگرە تا کاکێش و ئەستێرەکان. لەسەر پایەی ئەم هەنجارە، ئەم قاعیدەیە، ئەو هەموو شتێک لە جیهاندا چ ورد بێ چ گەورە، چ ئەتۆم بێ چ ئەلکترۆن، چ مانگ بێ چ ڕۆژ، هەمووی لەسەر پایەی ئەم قانوونە دەجوڵێنەوە. بۆیە مرۆڤی پیرۆز ئەو مرۆڤەیە کە دەرک بە بوونی ئەم ڕاستییە بکات. پەی بەوە ببات کە لە ناو یاسایەکی گەردوونیدا دەژی و کار و کاری لێ دەکات و کاری لێ دەکرێت. ئێمە و دوور نییە زۆرتان گوێتان لێ بووبێ کە زەردەشتییەت باسی دوو گەوهەر دەکا و زۆر لە نەزانان هەمیشە ئاماژەیان بۆ ئەوە کردووە کە ئێمە دینێکی دوالیستانەین کە دوو خودامان هەیە. لێرەدا باسی دوو گەوهەرتان بۆ ڕوون دەکەمەوە. ئاشو زەردەشت لە پەیامەکەیدا ئاماژە بۆ دوو گەوهەری هاوزاد دەکا. دوو توخمی تۆم دەکات، دوو گەوهەری تۆم دەکات. بەڵام ئەم دوو گەوهەرە ناسازگارن، بە یەکەوە ناگونجێن. کە ئەمانە ڕۆڵێکی زۆر گەورەیان هەیە لە ناو قانوونی ئاشادا، لە ناو ئەو قانوونە کەونییەی کە باسی دەکەین. ئەم دوو گەوهەرە واتە ئەم دوو هێزە پێک ناسازگارە کە یەکیان پۆزەتیڤە و یەکیان نەگەتیڤە، ئێمە پێیان دەڵێین سپەنتەمەنە و ئانگرەمەنە. بەڵێ بە گاتایی بە زمانی زەردەشت. سپەنتە هەتا بۆتان ڕوون بکەنەوە ئاسانە، سپەنتە یعنی پیرۆز، مەنا هەتا تێی بگەن مەنا یەعنی mind ئینگلیزی بیری لێ بکەنەوە یەعنی عەقڵێکی پیرۆز و ئەنگرا مەناش ئەنگرا بیر لە angry ئینگلیزی بکەنەوە angry توڕە مەنا mind یەعنی mind angry mind good mind ئەوە بەڵێ ئەمە دوو هێزە پۆزەتیڤەکە و نەگەتیڤەکەن کە لەناو یاسای ئاشادا کار دەکەن. ئەم دوو هێزە لەناو هەموو شتێکدا هەن. لەناو ئەتۆم و پرۆتۆندا یان پۆزەتیڤ و نەگەتیڤ، قوتبێکی چاک و قوتبێکی خراپ، تا دەگەیتە سروشت و گەردوون و ئەستێرە و مرۆڤ. واتە ئەم دوو هێزە لەناو مرۆڤیشدا هەن. ئەم دوو گەوهەرە بەپێی پرنسیپی کێش و پاڵ کار دەکەن. یەکیان دەکێشێ و یەکیان پاڵ دەنێ. ئەم دوو گەوهەرە شتێک نین کە لە دەرەوەی قانوونی ئاشادا بن وەکو وتم، بەڵکو لە ناویدان و و هیچیان لەم دوو گەوهەرە خراپ نییە. یانی نەوەکی ئەوەیە یەکێکیان ڕەحمانە و یەکێکیان شەیتانە. بەڵام ئەمانە دوو هێزن، بوونی هەردووکیان بۆ ئێمە گرنگە. ئەم دوو هێزە گرێدراو و تەواوکەری یەکترن. لەم ڕووەوەیە کە ئاهورامەزدا، ئێمە دەڵێین ئاهورامەزدا ئافریتکەری خراپە و پیسی نییە و گشت شتێکی بە پێی خواستی ئاهورایی ئافریت کرابێ چاک و پاک و سوودبەخشە. خودا سوودبەخشە. ئەم دوو گەوهەرە هاوزاد و ناسازگارە خراپ نین، بەڵام لە کاتی بیرکردنەوە و هەڵسەنگاندن و هەڵبژاردندا لە مێشکی مرۆڤدا ئەوجا ڕوخساری چاکە و خراپە دروست دەبێت. واتە دروستکەری و خالقی چاکە و خراپە خودی مرۆڤە. هێزەکان لە ناویدایە. تۆ لە شێوەی بیرکردنتەوە، لە شێوەی بەکارهێنانی ئەم دوو هێزەوە چاکە و خراپە خەلق دەکەیت. ئەمە لە دوایی لە کە ئیسلامیش هات ئەڵبەتە زۆری لە زەردەشتیەت وەرگرتووە و بەشێکی زۆر لە زەردەشتیەت لە داب و دەستووری کوردی موسڵمانیشدا ماوە. ئەمڕۆ ئێمە پێیان دەڵێین ئەستێرەی هیند، دوو مەلایکەتمان هەیە، یەکێ لەسەر شانی ڕاست و شانی چەپ و یەکێ قسەی چاکت فێرەکات و یەکێ قسەی خراپت فێرەکات و لەم پرۆسەیەدا کە باسی دەکەین مرۆڤی زانا کە بەهرەداری هۆشمەندییە، سپەنتەمینۆ واتە ئەو عەقڵە چاکە، واتە هزر و ڕەوشتی چاک و دروستکەری پۆزەتیڤ لە ئەندیشەیدا پەیدا دەبێت و یارمەتی دەدات و ڕێگای بۆ خۆش دەکات کە بڕیاری چاک بدات، ئەو مرۆڤە بڕیارەکانی چاک دەبێت. ئەما مرۆڤی نەزان کە تەنها هەست و دەمارگیری بەڕێوەی دەبەن ئەوە ئەنگرەمینۆ دەبنە میوانی، ئەنگرەمینۆ دەبێتە میوانی، واتە ڕەوشتی تێکدەر و زیانکاری و خراپەکاری ڕوو لە ئەندیشەی دەکات. کەواتە ئافریتکەری ئەهریمەن، ئەهریمەن و ئەندیشەی وێرانکار خودا نییە. خودا شەیتانی خەلق نەکردووە. خودا لە شتی چاکە هیچی کەی خەلق نەکردووە، لە جوانی زیاتر هیچی کەی خەلق نەکردووە، بەڵکو مرۆڤی نەزان و دواکەوتووە کە کەچ ئەندیشی، کە بەد ئەندیشی خۆی وەردەگێڕێ بۆ گوتەی خراپ و کرداری خراپ و ئەندیشەی خراپ. کەواتە ئەی مرۆڤ تۆ خالقی شەیتانی. بە کار و کردەوە و گفتت. لە هەموو دینە کۆنەکاندا دووکانە و دوو گەوهەر هەبووە. لە هەموو دینە کۆنەکاندا کە تەمەشای دەکەین چاک و خراپ هەبووە، دێوی چاکمان هەیە و دێوی خراپمان هەیە. بەڵام بەڵام زەردەشت یەکەم کەسە کە ئافریدگار واتە خالقی پێشکەش کرد کە لە سەروو ئەم دوو قوتبەوە بێ. بە وتمان لە هەموو دینە کۆنەکاندا خوا هەیە و شەیتان هەیە. یەکەم جار لە جیهانی مرۆڤدا زەردەشتی پێغەمبەر هێزێکی پێشکەش کرد کە لە سەروو ڕەحمان و شەیتاندایە. بۆیە لای ئێمە خودا و شەیتان بەرامبەر بە یەک نین لە شەڕدا بن و لە ناخۆشیدا بن و یەکێ ڕاکێشێت و بەڵکو ئەو دوو هێزە خودا و شەیتان ڕەحمان و شەیتان پایەیان گەلێ نزمترە لە خودی خودا. و وەکو باسم کرد کە لە کاتی خودی ئەم پرۆسەی بیرکردنەوەدایە کە مرۆڤ چاکە و خراپە لە مێشکی خۆیدا دروست دەکات. دین چییە؟ دین وشەیەکی ئاڤێستاییە، وشەیەکی گاتاییە، وشەیەکە کە ئێمە بەکارمان هێناوە بە واتای ویژدان، زەمیر. و بۆ ئێمە دین یعنی ویژدانی ئاگا، زەمیری ئاگا. واتە هێزی جوداکردنەوە و ناسینەوەی چاکە لە خراپە و هەڵبژاردنی چاکە لەسەر پایەی هۆش و عەقڵ بە ئازادی و ویستێکی تەواوەوە. بەهەشت و دۆزەخ. دەڵێ تەنها ئارەزووی ئاهورامەزدا بۆ هەموو ئافریدەکانی خۆی خۆشبەختی و ڕزگارییە. بۆیە ڕێگای دروستی ژیان نیشانی ئەو ڕێگای دروستی ژیانی نیشانی ئەو کەسانە داوە کە بەرهەرە لە ئەندیشە و ویژدان وەرگرن. ئەوانەی کە بەدئەندیشی و بەدئەندیشی هەڵدەبژێرن و بە پێچەوانەی قانوونی ئاشا هەنگاو دەنێن، بەدگوفتاری و بەدکرداری بەدی دێنن و لەسەر پایەی یاسای کرد و دژکرد سزای کرداری خۆیان پێ دەگات. کەواتە لێرە دۆزەخ پرۆسەیەکی عەقڵییە. لەمەوە بۆمان بەدەر دەکەوێت کە ئافریدگار هەرگیز جێگایەکی بە ناوی دۆزەخ بۆ ئەشکەنجەدانی مرۆڤ بەدی نەهێناوە، بەڵام خودی مرۆڤە کە بە کرداری بەهەشت و دۆزەخ بۆ ڕەوانی خۆی بەدی دێنێت. بەهەشت یا چاکترین جێگای مەینەوی ئەو جێیەیە کە دەروونمان تیایا بەوپەڕی شادی و ئارامی دەگات و دۆزەخیش ئەو جێیەیە کە هەست و عەقڵ و دەروونمان تیایادا بە ئازار و ئەفسووسێکی ئەبەدی دەگات. نوێسازی و دینامیکییەت ئەرکێکی تری دینەکەمانە. لە دینی ئێمەدا نە گۆشەگیری و نە عیبادەتێکی زۆری بێ بەرهەم پەسند نییە. نە وەستان، نە سکوون، نە تەمبەڵی پەسند نییە. وشەیەکمان هەیە لە ئاڤێستادا کە ئێمە پێی دەڵێین فەرەشە، هەتا تێی بگەن دەبێ freshness ی ئینگلیزی لێکی بدەنەوە کە ئێمە هەمیشە دەبێ لە گۆڕاندا بین، هەمیشە دەبێ بەرەو پێشەوە بچین. خودا عەقڵێکی داوینەتێ کە بەکاری بێنین بۆ بەرەو پێشەوە چوون. ئەگەر هاتوو ئەو عەقڵەمان بەکار نەهێنا هەتا بەرەو پێشەوە بچین، هەتا بگۆڕێین، هەتا هەمیشە لە پرۆسەی فەرەشەبووندا بین، ئەوا ئەو دەمە ئێمە ئینکاری نیعمەتی ئەو خودا مەزنەمان کرد. ئاشو زەردەشت لە پەیامەکەیدا داوا لە پەیڕەوانی دەکات کە هەمیشە جیهان و لە جیهاندا نوێساز و ژیان ژیان بەرەو پێشەوە ببەن. بە باوەڕی ئاشو زەردەشت مرۆڤ دەبێ هەمیشە هەنگاو بەرەو ژیانێکی خۆشتر، سازەندەتر و ئاشتیانەتر ببات. کار و کۆشش ئەرکێکی پیرۆزی دینەکەمانە. زەردەشت دەڵێ ئێمە خوازیارین لە ڕیزی کەسانێ بین کە جیهان بەرەو ئاوەدانی و پێشڕەوی دەبەن. یەکێ لە کاراترین پێداویستەکانی ئاوەدانی و پێشکەوتن کار و کۆششە. خۆشبەختی مرۆڤ، مرۆڤی جیهان مایەی چالاکی مرۆڤ و کار و کۆششیەتی. ئاشو زەردەشت لە گاتاکاندا داوامان لێ دەکات کە یارمەتی بە یارمەتی ئەندیشە و چاک و بە پێی توانا و توانا کۆشش بۆ پێشڕەوی و ئاسایشی کۆمەڵگا کۆمەڵگای مرۆڤایەتی بکەین. بە باوەڕی ئێمەی زەردەشتی پێشکەوتنی ئابووری و هونەری کە ئەنجامی کار و کردنی چاکن. یەکێکن لە باڵاترین و بەرترین شێوەکانی پەرستنی پەروەردگار. لەم ڕووەوەیە کە زەردەشت ڕەفتاری وەک گۆشەگیری و دەروێشی و تەمبەڵی و سواڵکردن بە گەلێ ناشایست دەبینێ. ئەمن هین دەکەم ئەڵبەتە بۆ بۆ بەردەوامی زەردەشتیەت دینێکی زۆر گەورەیە بۆ کورد گەلێ تازەیە ئەمن هێشتا چارەگێکی باسەکەم نەکردووە بەڵام لەبەرەوەی بەداخەوە شێوەی کاتەکە بەو شێوەیە ڕێکخراوە کە ئێمە هەرچەندە هاتینە ئێرە بەڵام ئەو کاتەیان پێ نەداین کە بتوانین باسەکانمان بە تێر و تەسەلی پێشکەش کەین بۆیە ئەمە لێرەدا دەیبڕم و بەردەوام نابم لەسەری بەڵام بۆ بۆ ئەوانەی ئارەزوودارن لە مانگی داهاتوودا لە ستۆکهۆڵم کۆنفراسێکی تایبەتی هەیە بۆ پێشکەشکردنی زەردەشتێتی کوردستانی کە ئەو دەما دەتوانن ئەوێ ئارەزوودار بێ بەشداری تێدا بکات. سپاس. Vi skulle inte vara den stad som vi är idag. Vi skulle inte se ut som vi gör idag, på gott och på ont. Bajarê me Eskilstuna dê ne wisa ba wek ku niha em dibînin, bi başî û xerabiyên xwe. Eger ev xelkê ku ji derên dûr nebana, ew kesên ku ji dûr û nêzîk hatin, bûn beşdarê avakirina vê civakê. Ev tişt cihê şahnaziyê ye. Mirov dikare li ser ava bike ji bo pêşerojê. Ez ji îdeolojiyekê me ku kesayetiya mirovan û azadiya kesan ji her tiştî girîngtir dibîne. Baweriya me bi kesayetiya mirovan heye. Her wiha ez baweriyeke mezin didime civakê. Civak bingeh e ji formkirin û pêşxistina mirovan re. Her yek ji me li gor karinên xwe, zanîna xwe, ezmûna xwe, viyan û hêza xwe ji bo sazkirina civakekê. Ew civaka ku cihê her kesî tê de hebe. Ku bi kêrî her kesî bê. Ji cêbicêkirina xewn û hêviyên her yekî ji me re. Her yekî ji me tişt li ba hene ji bo civakê. Û civak divê rê bide ku her kes alîkariyê bike. Û di vir de ez rexneyê li Swêd digirim, rexneyê li partiya xwe Sosyaldemokrat digirim û rexneyê li xwe jî digirim. Bê çawa me rê li pêş kesên biyanî venekir ku bi me re civakê ava bikin, bi me re Eskilstuna ava bikin. Lê carne divê mirov bi xwe jî biwêre xwe pêş de bide û bêje va ez im û van tiştana ji dest min tên, ferm û rê bidin. Ez zanim ku hûn behsa olan dikin, tiştê herî girîng ew e ku em ronahiyê bidin ser tiştên ku me digihînine hev, ne tiştê ku me dûrî hev dixin. Em hemû bi şêweyekî wekî hev in. Lê heman demê em hemû ciyawaz in. Tiştê ku me digihîne hev pir in. Li tevahiya cîhanê, li tevahiya Ewropa, li tevahiya Swêdê û li bajarê Eskilstuna. Lê mixabin gava em kêşeyên civakî guftûgo dikin, em fokus dixin ser wan tiştên ciyawaz, tiştên me dûrî hev dixin. Ji bo em bi hev re bigihên armancê xwe, divê em tiştên hevbeş peyda bikin. Spas ji bo we hemûyan, hûn giş bi xêr hatin Şaredariya Eskilstunê. Ya me, me, me birayê xwe yê Êzîdî çekî derê xist, Kek Cengiz Xan Heso, tu bi xêr hatî, mikrofona te vekirî ecêba, ez bexwerim. Waw, deng tê nolo? Erê. Fermo, bi kêmasiyê me ve ya me ew bike, hinek derengî çêbû, lê tu behsa, behsa rewşa Êzîdiya ji me re bikî, Tu dixwazî bi kurdî xeber yan a? Paşê jî ka ez dikarim ji te re tu dixwazî werger bikim an jî tu çawa dixwazî min wisa bikim. Lê tu dest pê bike bê navxira xeber de. Baş e? Fermo. Ez ê çarê xwe bikim, ez gelekî dirêj nekim, lê ez hêvîdar im hindek tişta em ji êk û dû zelal jî bikin. Belê. Êzdayetî. Ayîneke li Kurdistanê ke heta radeyekê şaş hatiye famkirin, şaş tê hatiye gihîştin. Heta heta beşek ji wan jî dibêje baş e û boçî hindekî ji vê kirasî, ji vî qalkê dernakevin. Ez dibêjim na, em ê li qalkê êzdayetiyê vegerin, em ê li kirasê êzdayetiyê vegerin. Belam hingî em dikarin êzdayetiyê fam bikin dema em tozekî ji mêjûa êzdiya bizanin. Dema em bizanin boçî êzdî hatine vê radeyke îroke lê ne, êke tê de dijîn. Ji ber wê jî ez ê tozekî cidabûnê di nêva praksîsa îroke êzîdî cîbecî dikin, yanî praksîsake dikin û felsefa ayîna êzdayetiyê. Ez mijûl im pê ve wê hêvîdar im nêzîk wê xelas bê pirtûkekê dinivîsim navê Leitfaden der Ezidischen Philosophie yanî wekû rêberiyek yanî yan xetne pan bo felsefa êzdayetiyê. Ji ber eger mirov cidabûnê di nêva herduwa neke ez dikarim bêjim ji seda bi kêmanî 60 belkî heta bi 70 tiştê îroke êzîdî cîbicî dikin wekû ayîna xwe cîbicî dikin îslam e. Misilmanetiyê cîbicî dikin û wê diparêzin û diparêzin bi tundî jî, bi tundrewî jî dikin. Lê eger bizanin eva ji kêrê hatiye, ke bizanin eva ji tirsa Îslamê vî tiştî dikin, ez bawer im wê zû dev jê berdin. Êzîdî pêçewaneyî ayînê dike îro ka em ser vê ne hindek kellereqtir in yanî serhişktir bûn ji vanê tir û li gorî wê jî qurbanî dan yanî çend kellereq bûn serhişk bûn hew çendî qurbanî jî dan. Ji derva ve gotin em ne misilman in, hîç me eleqet bi îslamê ve nîne, em êzîdî ne û em dê êzîdî şiknîne. Lê di nav de ewan çarê xwe kir gelek tiştê îslamê wergirin, cîbicî bikin ji bo bêjin ewan cidabûn nêva me we de nîne û çi ji me dixwazin. Bela xwe ji me vekin. Ez ê çarê xwe bikim bi superlatîva êke normal xelkê rojhilat hemû gelekî bi kar dîn hinekî xwe jê dûr bikim. Em kevintirîn kes in û mezintirîn kes in û dûrtirîn kes in. Ez ê çarê xwe bikim cidabûnê di nêva fakt tiştê mêjûyî li ber destê mirov heye û legendin. Ew tiştê ku çîrokê ayînî behs dikin wan her du cidabûna dayên. Çi ayîn ez bawerim çi milet di kinyatê de nîne ke nabêje ez ji hemû kesî baştir im û ji hemû kesî meztir im. Ew tiştekî ez psîkolog im bi pîşeyê xwe ji ber wê jî tiştekî peywendî bi derûna mirovî ve heye. Her mirovek xweperest e. Dixwaze ji kesê tir baştir be, dixwaze ji kesê tir jî pêşkevtîtir be. Ji ber wê jî dibêje ez. Êzdî jî wek ku hemû kesî tir wê wisa bêje, belam hîç mana wê nîne ke wisa ye. Tenê hindek fakt hene dihêlin ku em tozekî ji mêjûa wan bizanin. Tozekî. Ez dibêjim tozekî ji ber bi rastî lêkolîna li ser êzdayetiyê lêkolîneke gelek dereng e yanî modern e, nû e. Heta tête bîra min di salê nota de me li Unîversîta Berlîn Freie Universität Kurdologî, hefteya Kurdologî çêkir. Me profesorek hebû ji ewê hat, ji Unîversîta Bremen, Schulz. Gotî ez Kurda fam nakim, ez bo ez nizanim boçî Kurd hew çendî dîn in. Behsa geografiya Kurdistanê dikin û çi gotî Yanî heger hindekî me jê wan hebe pêwîstî nîne giftûgoyê bi tirka re bikin. Ew ciyê ke lêkolîn serê nîye di ewa lêkolînê de hemû spî ye. Hema bes cihê spî seyr bikin ê lêkolîn nebûye nexşa Kurdistanê wê pêşan wan bidê. Încar çend lêkolîn li ser Kurda kêm e hew çend kêmtir li ser Êzîdiya heye. Ji ber bi rastî heta salê heştiya jî, salê heştiya duê ne li gorî me, heta salê heştiya jî Êzîdiya li deverin ji deverên Kurdistanê ne duêrî biçim Êzîdî ne. Heta salê heştiya nêzîkî heftê 80,000 Êzîdî li Bakurî Kurdistan hebûn, îroke nêzîkî 700 kesî mayne. Bêtir ji 700 mirov hejmar nemaye. Wata ewa diyar dike toleransa derûdorê Êzîdiya bo Êzîdiya çend bû. Heger em vê tê bigihîjin yanî em bizanin beramberî êzdayetiyê tolerans çend bû, hingê em ê bizanin ji ber çi êzîdiya bi rastî vî şêweyî wiha lê kir xwe îzolasya kirin yanî xwe xwe ji hemû tiştî dûr kirin ji ayîneke felsefeyeke dûr û dirêj ke ez ê niha ji we re bas bikim û xwedan baweriyeke taybet taybet ke pêwendiya wê bi xwerist û û siruştê ve heye kirin tiştekî pêkenîn. Yanî heta heta wiha lê kirin ke Êzîdî ayîna xwe di wê de nas dikin ez çî bixwim û çî nexwim, ez kî re bizewicim kî re nezewicim. Çê nabe ez xesê bixwim, giyayeke li Kurdistanê, çê nabe ez vê gotinê bêjim, çê nabe heta çê nabe ez goştê berêz bixwim ku hemû kes dizanê li dev Êzîdiya eleqe ti berazî ve nebû yanî hemû kes dizanê eşkere ev ji tirsa Îslamê hatiye. Heta heta wiha lê kiribûn mirovekî Êzîdî eger li ciyekî bi êk xetekê li dorayê bikêşe, gerînekekê, çi nabê ji wê xetê derkeve. Kenê xwe pê dikirin. Ewan yanî bes kenê xwe pê dikirin. Wan ji xwe re kiribû rast e wekû bahwerî, ayîn rast e eva ayîna min e. Yanî ayîneke xudan felsefeyeke kûr bo mêjû, bo jiyanê wiha lê hatibû pê kenîka xelkî. Ji nezaniyê û ji tirsa. Bija ji ber ku em vê têbigihîjin ez ê ewilî wişeyekê li ser ayîn wekû ayîn, wekû relîgyon, wekû diyanet bêjim. Têgihîştina min bo ayînê ewe ye, ez dibêjim ayîn êk mana wê heye. Pêwendî bi derûna însan ve heye. Ew derûne jî dibêje her mirovek dixwaze bizane ji kî derê hatiye. Ez ji kur im? Ez çawa çêbûyî me? Du, Ez dixwazim bizanim ez bo çî niha li ser kinyatê me, li jiyanê me, mana jiyanê çi ye? Ez bo çî dijîm? Sê, Ez dixwazim bizanim ez ê herime kur. Eger hat û mirina îro ke em nas dikin ez mirim û duayê wê. Ev her sê pirs in ê ku dibe felsefa ayînê bersivê li serê bide. Eger hat û wilam û bersiva van pirsa da, eva ayîn e. Ke jê dûrtir çû, ji beşî ayîn derdikevî, dikevte beşî ramyarî, siyaset, hukimdarî. Bêguman çend behweriya ayînê bi mirova heye, bi twana mirova heye, hew çendî xwe dûr dike ke rista bi wan dayne, yan destûra bi wan dayne. Çend behwerî bi mirovayetiyê kêm dibe, hew çendî bêtir destûre datîne. Yanî heta heta hindek ayîn gihîştine wê radeyê behweriya wan bi mirova nemaye ke mirov dikarê serbixwe helsûkewta bikê, heta bi wan dibêjê tê çend cara rojê xwe bişoyî, tê çawa xwe bişoyî, heta şêwê xweşûştinê jî wê ji wan re destnîşan kirîne. Tê rojê çend nivêja bikî, tê çî wextî bixwî, tê çî wextî yanî wiha kirine ke destê xwe kirine nav hemû karûbarê rojaneyî mirova. Dîtina min eva bersiva wan sê pirsê serekî ke min gotî nade. Hiç welamî ewane nîye min le çwên der hatûm. Ewî maney jiyan çi ye bo çwên der ero bo ewe nîye. Belku eyewê sûd lew edyolojiya wergire bo xizmetî xwe, bo berjewendî xwe vekar bînî. Bi ca em ê vegerine ser êzdayetiyê careke tir. Bes berî em vegerine ser êzdayetiyê hindekî li ser mêjûa tiştê bi serê êzîdiya hatiye. Di tenê dema Osmaniya de û tenha li başûrî Kurdistanê yani li navçeyeke ji Hekarî, Cizîra Botan û Bixar ve hindekî lêkolîn ser çêbûye, 58 ferman wê di dema Osmaniya de li ser Êzîdiya derketîne. Ev 58 fermana biryara wan ewa bû nemana Êzîdiya. Yanî çawa di dema faşîzmê de NSDAP wan li Elmanya digotî Endlösung der Judenfrage yanî çareserkiriya dawî bo cihûyîtiyê, wiha di dema Osmaniya de dixwestin çareseriya dwayî bo Êzdayetiyê bikin. Eva bêjike ku em nizanin li welatê Xalda ke êk ji mîrekiyên mezinî Êzdiya bûn ke paytexta wê Farqîn bû, heta nûke kesî lêkolîn ser nekiriye, tiştekî li ser nizanê. Nizanê çend ferman ji alê Sultanê Osmaniya ve derketine. Bêjike ji ê berî Osmaniya. Bes bi kêmanî ê dema Osmaniya mirov dikarê herê arşîvê wan û serê xwe pê bêşînê. Vêca du fermana jî ez ê bas bikim bi kurdî, her du şik bi daxewa bi destê kurda bûn. Êk jê a Ferîq Umer Wehbî, ferîqekî leşkerê Osmaniya bû belam koka xwe xelkê Silêmaniyê bû. Êke tir ya Mîrê Kore, Mîr Mihemed Paşayê Rewanduzî. Ema du ferman bû ke bi serî Êzîdiyekan hatin. Êzîdiyekan berû neman nemaniyan bird. Em herduan basiyan ekem li ber pîroztirîn şonî êzîdayetî î emro Lalişa ema be destî xoyan bird. La Laliş çolyan wêraniyan kird û medreseyî Quran lêyan dirust kird. Ziyatır لە نۆ ساڵ لە ساڵی 1892 بوو وابزانم ئەو لالش کردیان بە مەدرەسەی قورئان. بێگومان ئەگەر هاتوو بوو بە مەدرەسەی قورئان بە دوای ئەوەش ئەو شتی لەسەر دیواری لالش هەبوو لە ناو ئەبەن ئەو شتی بە دڵیان نەبوو هەتا لە بەشەک لەوان فاتیحە نووسرا نووسیان بوو. ئەمجا برادەران ئەهاتن بۆ لای ئێمە ئەیوت ئێمە دەرێین ئێوە موسڵمانن ئێوە بڕوامان پێ ناکەن ئاخر ئێوە بەشەک لە ئیسلامن. ئێک لە سێکتەکانی ئیسلامن. ئا سەیری کن لە لالشی خۆتانیش. ئایەتی قورئان نووسیوە بەلام لە بیریان کرد کە ئەو ئایەتە لە کوێ دەرهاتووە، کێی نووسیوە، بۆ نووسراوە. یاتر د دەما ئەو عومەر وەهبی دا کە هاتن ئێریشی ئێزیدیا کرن، ئەوان بڕیار دا کە ئێزدی نەمینن. وهاژی لێ هات کە ئێزدی لە ناڤچە گەلەک وێ دەمێ ناڤچە شێخان هەبوون یان نەفسا ئێسفنێ هەبوون مەنتیقا بادینان هەبوون. ئێک مڕۆڤێ ئێزیدی لوێ ناڤچێ نەما هەمووان باز دا چوونە ئالی شنگارێ. هەتا لدەف وڵاتێت ما بەراستی ژن هندەکی وان دپارێزن. bi sedeha jin tazî dikirin vê çil wan radiwestandin digotî tu yê bêyî wekû mêsa rawestandin wan tu yê bêyî yan tu yê bê şehadeta xwe bidey tu çê cilê xwe li xwe key û eger tu nedey yan bi şûr yan bi gulê dê te kuşin. Barût hebû wê demê. Bi sedehan. Bi sedehan kîç û jinêt êzîdî hebûn gotî bo em nekevin destê wan û zihav me neyê çûn suîtsîd xwe kuştin. Xwe havêtina di ser pirê re avêtina xwarê xwe kuştin. Xwe di ser gelî re davêtin xwe dikuştin. Ev teqrîben kîjan sal e ser sal e yanî ew tu behs dikî? Dema Umer Wehbî Paşa bû. Yanî 1880 falan not e. Baş e. Vêca eger mirov van rûdawa têgihiştî hin jî dizanî ji ber çî Êzîdiya çarê xwe kir xwe bikêşin ber paş ve, çarê xwe kir beramberî ê derûdorê xwe, xwe diyar nekin Êzîdî ne. Heger xwe diyar kirin jî Êzîdî ne kes pê nezanî bi cidabûn heye. Wekû nimûne gelek ji van biraderan behs kir dibêje me hemûa êk Xwedê heye û em li pey Xwedêyekî diçin û yekane. Bi rastî ez nizanim aya li dev Êzîdiya yek Xwedê yan bêtir ji êk Xwedê ye. Min ew bahweriya nîne heta noka min fakt bi dest nîne rast e em dibêjin bes aye ji tirsa em dibêjin yan realîte li xudan li ba me gelek in. Xudanê di êzîdiya gelek in. Em rê nadine xwe em bêjin em ê hindekî bi serbestî tê bikolin bizanin aya ew xudana ne xudê ne yan na. Em yekser dibêjin yekemîn kes ke xudayekî tenê parast êzîdî bûn. Ji ber çî? Bo ke dirawsê me ji me eciz nebin. Bo dirawsê me nebêjin eva gawir in, eva kafir in. Fetwa kuştina me derneçê, me yekser ewa kir. Belam eger hat û bilayî kem ewa ke em li Ewropa jiyan, ebê em wê destûrê bidine xwe, em bêjin li vêrê em natirsin kes me bikujê. Belkî êk xwe dabû û belkî ê din xwe dan jê hindekî bi nerxê xwe kêmtir bê, pilê wan nizimtir bê. Belam belkî jî ne wiha bê. Boçî ji destpêkê ve ke ez dixwazim lêkolîne bikim, pêş ke ez lêkolîna xwe bikim, ez encamî datînim, yanî bi sosyologî dibêjin tautologî. Ez wê, min wê destnîşan kiriye, ez divê bigihîjime çi encamî û ez li dû diçim. Ne hewce ez lêkolînê bikim eger wasî bê. Heger ez lêkolînê dikim divê encam vekirî be. Encamekey çî ebê, ebe nezanim. لە ئەنجامی لێلیکۆڵینەکەوە بۆمان دەرئەکەی ئایا وایە یان وانیە. بەلام ئەوەی ئێستا ئێزیدیەکان کە من جۆم لێ بوویە تا ئێستا لێکۆڵین ئەکەن پێش کە دەست بە هیچ شتێک بکەن دەرێن ئێمە بەس ئێک خۆدامان هەیە و ئێمە پێش هەموو کەس خۆدایەکمان پاراستووە و هەروەها تا دوای کە Ma eva got ez ê çend gotina ji faktêt êzîdiya bêjim. Ji ber pêş nûka birêz Profesor Celîl behsa ew ê kir, behsa xoy û dema li Dênêmarkê kir. Got Holenda û Dênêmark û gotî ke ez çûm maleke biraderêt me Elewî me gotî êzîdî na wî gotî haşa haşa Elewî bi êzîdî bin. Ji ber ewa wan ji gotina Yezîd bin Muawiye bin û Sufyan heye. Ta çî radeyê, ta çî derecetê, heger ez tadê jî li wan bikim xemîn e, ta çî radeyê, ta çî derecetê bi rastî Elewî elaqeta wan bi Elî heye ewa pirseke tir e. Heta çî radeyê bi rastî elaqeta wan bi Huseyn û Hesen heye ewe jî pirseke tir e. Bes em yanî hîpotezê deyn em bêjin elaqeta wan pê ve jî hebê. Bes ji bonî dilê wan xweş bibê ji bo bizanin Êzîdayetî Bilayî kemawa 3200 sal berî zayînê hebû. Me fekt heyne îroke jî li Berlîn Pergamon Museuma heye ke tu herî Pergamon Museum beşê Oriental, beşê Orient, li dergehê Eştar tu derbas bî nexş heye. Di wê nexşê de du templ hene. Templek navê Êzîda nêzîkî 170 kîlometrî rojhilat başûrî Babîlon. Yanî îroka ew devera ke em cihê ereba dinasin li xwarû xwarûyî Îraqa îroka. Û bêguman Esakîla Lalişa me îroka ke nêzîkî 70 kîlometrî rojhilat bakurî Neynawa ye. Laliş maye heta îroka lê Êzîda haja kesî jê nemaye. Heger ne vê dema dawî em lêkolînê bikin me nedizanî. Efû te got du tempel heye, yek Yezîd e ew ê di çi bû navê? Esagîl e, Laliş e, Lalişa. Laliş dibêje. Qe em xelet fêm nekin hemû birader. Ev her du templana her wiha xwedayê tu yê demê noke ez şêxê şêxes name. Geleka çarê xwe dikir ji sin bikin Hesen. Hûn Hesenî ne. Kaka boçi ez Hesenî me? Yanî her tiştekî wekû navê Heso, na bapîrê min navê Heso ye, yekser tên dibêje Heso wate Hesen e. Heso navekî Hitîtî ye. Hiç ji hest hatiye. Hesta mirovî. Hiç elaqet bi erebîzmê ve nîne. Yanî her tiştekî bes bi ser wan ve here otomatîk lê em dikine milkê wan. Tiştekî me nîne. Ji ber wê êzdayetî ev her du tişta fakt li ber destê me heyne ke sin xwedayê heyvê bû. Heta îroke jî wextê behsa sin, yasa, qanûn dikin, senne şey bi erebî dibêjê, yanî biryar li ser da ji ber sin xwedayê qederê bû, biryardenê bû, xwedayê qelemê bû, yanî ê zanînê bû. Û adat xwedayê vê ê teqs, ê baran û serma û germê bû. Tempila Êzîda tempila Adatî bû. Em dibêjin Mardox û Nabo û Sin û Adat ew ê hev in. Ez ê niha bême ser wê jî ke mesela kirasguherînê li dev Êzîdiya. Yanî qewlekî Êzîdiya heye dibêje Şîxadî, Êzîd û Tawisî Melek êk in maniya ji êk mekin. Tawis û Melek. Belê. Eva binaxê wê datînê ke Êzdayetî behweriya wê Ev êk tiştî heye, ew tiştê jê re dibin kirasguherîn. Eva êk ji binaxê bingehê di felsefa êzdayetiyê ye. Berî niha ke min guhdariya biradera kir, ji ewilî ve min gotî wê min diçewsînin, min hiştin ê dawî, bes ji aliyê tir ve jî kêfxweş bûm ji ber min guhdariya wan kir berî wê. Bi rastî bi taybetî biraderên kakayî yan çî navê tir xwe dikin. Yanî berê min digotî di nêva me wan de muwek heye. Min ew muwe jî îro ke nedît. Yanî ez bi duayê mû geriyam çîbê, min ew muwe jî nedît. Allah Allah. Yanî belê, yanî ew tiştê nav dev jê berde yanî ew çî nava bi kar tîn bes ke tu biroyî binaxe bingehê di ayîna wan çû cawaziya wan li gel êzîdiya nîne. Ji ber wê ez hîpotezê dibêjim heger ji me êjî jî bin hindek ez dibêjim bi kêmanî Kakayî, Elewî, Alî Heq, Durzîşk, Êzîdî ne. Bi dilê wan ne bi dilê wan. Ez ê wan bi almanî dibêjim Vereinnahme. Durzî wê derizîne ji me. Deriz bi kurdî yanî înşîqaq. Wê derizîne. Wiha lê nekin ke her tiştekî ser bi ereba ve bê otomatîk lek hûn bêjin ereb. Ji ber mêjûa navça ke em lê ne, heger hindekî zîyatir lê bikolin, Rast e, bi êrişên îslamiyetê yanî dema ke ji Hîcazê hatin bi rexa me ve kirin û çarê xwe kirin bi ereb bikin, lê em bi carekê jî teslîm nebûn. Bo agadariya ew kesê ke ji binxetê hatîne yanî xelkê Sûriyan e jî mala Esed bi xwe dibêjin xelkê Şingarê ne. Heger kêfa me ji wan re bê ne ew tiştekî tir e. Berî nêzîkî 300, 350 salî Bisilmana êrîşê Elewiyan kir li navça ke îroka Iskenderûn û heta bi Latqiyê ye, nêzîkî 25 heta bi 30,000 mirovê di Êzîdî çûn yarmetiya wan dan. Wan rizgar kirin ji destê destê misilmana. Heta îroka eger hûn herine navçê Elewiya li Sûriyeyê hindek gundê wan Wê navê Êzîdiyayê kevn lê kirine, navê Êzîdiyayê Çiyayê Şingarê lê kirîne. Heta bi gundê Şingar lê heye, Heskêf lê heye, çend navê wisa lê hene ke ew navana yanî diyar e ji gundê ew ê hatine, ji gundê navça Şingarê hatîne. Efû te got Eshat yanî mala Hafiz Esad? Belê belê. Ha, wey babo, tamam ê baş. Îş xirab e, dewam ke. Xirab ne xirab dibe em ji fakta baz nedin. Nerê na na hereket. Yanî ew jî Yezîdî ne? Na, min narê Yezîdî ne, min derê etwanin Yezîdî bûbin le karî xwe yan, belam îşta Elewî. Yanî bila ne Kurd bin yanî tu. Kurd in Kurd. Allah Allah. Ê baş dewam ke. Baş Kurd in. Min yanî ez basa wê nakim. Min basî eweş nakim bimewê hemû kes le ême bin. Belam eba be dilman be dilman nebê le faktî mêjûwî ra nekin. Yanî ke mêjû şit pêşanman bidê eba te qebûlî bikin. Be dilman bê be dilman nebê. Vay. Bo carî çi ke eger me bo felsefey êzdayetî be taybet kirasguherîn. Kirasguherîn li def êzîdiya eger xasêt êzîdiya xas yanî wekû bêjêt melaîkêt wan qencêt wan. Eger xasêt wan li def normal dibêjin mirin eger mirin çi cara nabêjê mirin dibêjê kiras guherî. Dikar bi xêrê jî xanî dibêjê kiras guherî. Şêx Husên kiras guherî. Şêx Fexrê Adiya kiras guherî. Vî şêweyê em dibêjin. Kiras wata çî? Wata cawazî li nav ruh yanî can û qalibî de kin. Tenê rast e emey ke ême ebînin, emey li ber çaw me ne qaliba kirasekeye, belam ruheke ero yanî can ero te bo ber kesekî ka. Wata mirdin li laya Êzîdî nîye. Eger nebê ebû wekû mirov Êzdayetî bawerî zor ba mentiq heye. Ke te bawerî pê heye baş e eger nemir çî lê dît? Eger nemirt wata narote bo şonek doj û bihişt. Ista felsefey Musawî xwe lewê hatiwe yanî îslam û felatî çî li Musawiyan wergirtiwe. Felsefey Musawî derê însan heta demek de jî duay ewe ke mird erona das jüngste Gericht yanî ew mehkemey xwe ero bo lay ewe û nûsrawe pey derê ew çend gunah te ew çend xêrit kirdiwe. Lay êzdî eme niye. Lay êzdî bihişt û doj niye yanî. Wate kes niye bê bêjê ez dê pêşnoka hûn fermon ez dê te kujim, dê te agir kim, dê nezanim te îşkence kim. Îşkence li layê xwe niye. Kiras guherîn heye. Ruhê wî diçê ber ew yanî jandayekî tir. Diber ya reenkarnasyon yanî. Belê reenkarnasyon. Wa ew yê ku berê gotin. Belê. Yanî eva êkiş binaxê tu ye. Heger hat û Divê konsekvensê wê bizanî. Eger hat ku tu dibêjî kirasguherîna, wata wê bestnewey te, girêdana te li gel xweristê, li gel siruştê çî bê? Eger ez bizanim ez dê mirim, rast e belkû kêfa min ji min darê min re, biçûkê min re bê, lê ez hew çendî guhê xwe nadimê. Bes ke ez bizanim ez ê careke tir bême vê ser vê zemînê, wata min gotî di derûnê de mirov xweperest e. Ez jî çarê xwe bikim dar û av û ba û û vê hebûnê biparêzim. Ji ber ez dizanim ez careke tir têm ser vê rê dijîm. Ez navêm vê jiyanê li nav bibim. Wata min fer dike yanî li ser min datînê ke ez guhê xwe bidime ax û av û bayê. Ez guhê xwe bidime vê sirûşt û xwerista ke niha ez tê de dijîm. Ne tiştekî modern e ke em niho ji ji environment movement werdigirin. Tişteka ke tu li ayîna êzdayetiyê seyr bikî wê tê de heye. Tê de heye tu ji felsefa wê werdigirî. Ji ber ku rast guherîn tiştekî taze nîne. Yanî ne min derxistiye û ne bavê min derxistiye. Belê. Û madem ke em dibêjin belayê kem ew e êzdayetî 5200 sal heye, wate 5200 sal ev felsefe, ev destûre wê li dev wan bû. Eva xalek ji xalê destûrê êzdayetiyê ye. Vêca boçî Êzîdiyê di îroka ji rexekê ve behsa kirasguherînê dikin, ji rexekê ve dibêjin wiha ye, bes ji rexa tir ve jî daka min bi xwe daka min bi xwe digotî kurê min ma tu ji Xwedê natirsî? Wata eva ne êzdayetî ye, ji ber mirovê êzdî ji Xwedê natirsê. Ayîn ne tirsa. Ke tirs kete dozê bawerî nema. Ayîna êzdayetî li ser tirsê nehatiye damezrandin. Wîst e, xwestin e. Tu dixwazî tiştekî, tu ne ji tiştekî ditirsî. Ke tu tirsiyayî wate wê sibehikê te îşkence bike. Yanî eger hat û ez diziya ke kurdo nekim, ji ber çî nakim? Ne ke ez xweş mirov im, ez nakim ji ber ez zanim sibehikê wê dozdarek hebê, wê bê min bigirê, wê min siza bike û têxê girtegehê. Belam Heger êzdayetî bêjê min bi bahweriya ez diziya ka kurdo nakim ne ji ber ez ditirsim ke dozdar min bigirê, ez dibêjim eger bihata û ka kurdo diziya min bikira wê hesta min çawa bûa. Êzîdî tebşîrî ne. Êzîdî hemû kesî jî werdigirin û hemû kesî jî qebûl dikin. Negirtina êzîdiya ji tirsa ye û tenha ji tirsa ye. Ji ber li def misilman e dibêje el murteddu yuqtel ew kesê ke waz ji îslamê bînê li rêgey îslam bigerêtewanê dekujrêt. دراوسێی ئیزدیەکان لە سانوە موسڵمان بوو لەبەر ئەوەش یوقتەل. من بەلای کەمەوە من شەخسی خۆم سێ کەس دەناسم کە دایکی فەڵە بوو دایکی مەسیحی بوو بەلام نە من و نە کەسی کە ئەمە 200 ساڵش نەیناسێ ئێکی کە دایکی موسڵمان بووبێ لەبەر چی ئەگەر ئاینی جیاواز بێ فەڵەش ئاینی جیاوازە. ئەگەر ترس بی ترسمان لە فەڵە زۆر نەبوو. لەبەر فەڵە ئەو چەندە بەهێز و توند نەبوون بتوانینە ئێمەیان لەناو ببن. لەبەر ئەش ئەوەش ترسمان نەبوو. Flexibilität یانی گونجانەوە لەگەل دەمێ. قەولەکی ئیزیدیە هەیە دبێژێ دەمەکی بدەمێ رە دەمەکی بدنێ رە لێ هەردەم هەردەم خودێ رە. Eva bendekî tir yan prensîpekî tir ji prensîpê ayîna êzdayetiyê ye. Ke êzdiyê îroke bi tewawetî pêçewaneyê vî prensîpî îş dikin. Bi tewawetî. Êzîdiyê evroke dibêjê min ji bav û bapîrê xwe bihîştiye û divê wiha bê, ne gavek ber pêş ve û ne gavek ber paş ve. Ayîna wan heta qewlê wan dibêjê demekê bi demê re, demekê bi dinê re lê her dem her dem Xwedê re. Yanî dem çawa bê divê li gorî wê demê tu bikarî xwe biguncînî. Eger guncanewe nebû. Yanî fleksîbilîtêt eger nebû pa boçî tu mirov î. Tê çawa bikarî jiyana xwe berdewam bikî eger tu her duyî qalibî de bî. Belam Êzîdî ji tirsa derûdorê xwe wê wiha lê kirîne ke ne tenê tiştekî pêş û paş nexin heta li nav xwe bi xwe de jî yanî heta meselê zewac û tiştê wiha ke te gotî xal û xarzî nêva zewacê Êzîdiya wiha lê kiriye ke me şêx hene, pîr hene, mirîd heyne. Eva her sê nabê ji êk û dû bibin. Di nêva şêxa de jî me adanî heye, şemsanî heye, qatanî heye. Ev her sê jî ji êk û dû çênabê bin. Dêva pîra de bê hejmar e, nêzîkî 80 bavê pîra hene. Beşek ji van pîra jî pîrê êk û dû ne, ew jî nabê ji hevû tir bibin. Yanî em heta noka bes pîrê Kak Ezîz Aliş bersiva çend pirsên şanda Kurdistan TV dan. Evê tir jî ji hevû tir nabin. Yanî gelek ji wan pîra pîrê vanê tir in. Dozeke ji kê rê hatiye? Dozeke hîç pêwendî bi ayîna êzdayetiyê wekû felsefe niye. Tiştekî dîsîplîn e. Dema hêrişên Îslamê bi ser êzdiya de zal bûn, xurt bûn, êzdî mecbûr bûn dîsîplînekê li nav xwe çêkin. Ew dîsîplîna wiha bû, Ebê tu wekû leşkerî, ebê êk hebê berztirîn deselat bê, ebê di bin wî de hebê, di bin wî de hebê. Eger hat û bûne xizmê êk û du yanî ji hev û tir birin, wate respekt namîne yanî rêz li êktirî nagirin. Ne bes hîç problêm nîne li bo min ew mirovê ke bivê êzîdî bibê belam bi qenaet û bi behwerî dibê mor bibê li ba me morkirin heye ava kaniya spî em ji ber lalişê tînin niha min wekû şêxek ez berdewam diçime wê derê du sê lîtra bi xwe re tînim dikime sardokê berf dikim û eger hat û mirîvêt min tên ez hindekî jê ditawênim û wan pê mor dikim. Ez wan mor dikim û beratekê dima wan ez bim tu êzîdî yî xelas bes divê te bawerî hebê qenaet hebê ji dilê xwe bî. Ne ji tirsa Xwedê û ne ji tirsa kesî, ji bahweriya xwe, ji qenaeta xwe. Ne tenê li Swêdê belkî seranserî Ewropa jî konferansek wa, mijareke wa bingehîn ku di civaka me de pir û pir girîng e hate minaqeşekirin. Li gel ku di civaka Kurda de Îslam domînant e, civaka Kurd di bin bandora Îslam de ye. Lê kevne diyaneta me, kevne olên me hene. Em çiqasî kêm an zêde di derheqê wan olan de dizanin. Yek, weka Kurd pêwîstiya me jê hebû. Du, weka civaka li Swêd jî pêwîstiya wan hebû ku em vê zanistiyê, vê agadariyê bide wan jî. Di warê beşdariyê de him Kurd him Swêdî hatibûn. Lê mixabin weka hûn dizanin mesela firtoneya û bahoza vê berfê piçek tesîr lê kir lê dîsa jî di warê beşdariyê de semînerek konferansek serkeftî bû. Bi encama wê jî em kêfxweş in, dilşan in. Her em ê encama wê bi weka pirtûkekê jî ya broşorekê derxînin û daxuyaniya vê vê konferansê jî em ê ji raya giştî re belav bikin. Qonaxa Wê ya duyem jî heye. Olên Kurdistanê ne tenê va her çar olên me bûn. Bê guman Mislimanên me hene ku du beş him şîe û him sûnne henin. Cihûyên me hene û xiristiyanên me jî hene. Him em ê berê xwe bidin wan jî, wan jî godar bikin û belkî taybetî teka tek ji bo zêdetir jî bê nasandin em belkî îca wê gavê semînerên teka tek ji wan olan jî semîneran pêk bînin. Gelo em ê berê xwe bidin mebesta vê konferansê jî zanistî ya siyasî? Ez dibêjim her du jî. Ji ber ku em Kurd in, pirsa Kurd pirseke siyasî ye. Lê civaka me de ne tenê îdeolojîk wek ol jî roleke mezin dilîze ku em Kurdistan li Rojhilata Navîn e, Him dagirkerên Kurdistanê û him di di herêmê tu binêre ol roleke mezin dilîze û ca astengiyan heta niha ji Kurdan re derxistiye ji ber ku ew bi xwe jî dizanin ku herî miletê kevin ya jî yek ji miletê kevin. li Rojhilata Navîn ku axa xwe yanî Kurdistana xwe terk nekiriye û têkoşîna dewleteke serbixwe û azadiyê dide miletê Kurd e. Bi hemû waran astengiya lê derdixînin loma jî divê em her duya ji hev cuda nekin û em bikaribin nasnameya xwe ya esas neteweyî di têxin pêşiya her tiştî. Berjewendiya neteweyî divê em têxin pêşiya her tiştî ku min îro jî got, ez bi vêya bi zanabûn dibêjim, her kes dikare xwedî bîr û rayek be, her kes dikare xwedî olekê be, lê nasnameya min ya ku min ji der û dora ya ku min ji cîhanê re dide nasandin ya minî neteweyî ye. Ji bo min neteweyî, netewebûn, nasnameya neteweyî di pêşiya hemû tiştî de ye.